Pêkînana Hevpeymaniya Kurdistanî ji layê Yeketiya Niştîmanî a Kurdistanê û Bizava Goran ve ji bo hilbijartinên Encûmenê Nûneran li Iraqê bûye cihê xweşhaliya sercem kadir û layengirên Yeketiya Niştîmanî a Kurdistanê li sinorê qezaya Zaxo. Didine diyarkirin ev rêkeftine dirêjedane bi rêbaza Serok Mam Celal û Newşêrwan Mistefayî. Rêkeftina Yekîtî Niştimanî Kurdistan û gel Bizava Goran rêkeftinekî baş e heta hedekî baş. Destxweşiyê li hawserokanê Yekîtî Niştimanî Kurdistan dikin ku ev rêkeftine berdewam bin li gel ehzabê dî û xelkekî dî bo berjewendiya giştî bo yekrêziya nav mala kurdî. Em bi vê rêkeftinê gelek keyfxweş bûn. Çimkî em û Goran hêzeka nêzîkî yê ku dibûn û di vê gavê jî de zirûfê wisa de lazim e du hêzê wekî Yekîtî Niştimanî Kurdistan û Goran Yek du bigirin da bingehê wan Bexda bi quwet bikevitin. Ev hewpeymaniya me û gorana kirî tiştekî gelekî baş bû. Em destxweşiyê jî li ser kirdê têketiyê dikin xaseten hev serokê me Kak Bavil û Şêx Lahorî şiyan ku vê rêkeftinê bikin. Çimkî ev tiştê van her dika kirî bi rastî yanî ev e tiştek bo Mam Celalî û Xwedê jê razî Navşêrwanî diviya vî tiştî bikin. Êkdengî û êkhelwîstiya Kurdan li Bexda xwesta zorbeya gelê Kurd bûye li demên raborî. Lewran Yeketiya Nîştîmanî a Kurdistanê destpêşxer bûye ji bo pêkînana vê hevpeymaniyê da ku berevaniyê ji mafên gelê Kurd bikin. Dergehê Yeketî Niştîmanî Kurdistan her ji damezrandinê vekirî ye bo her hîwarekê li gel her layenekê bête kirinê da ku bişên Kurdistanê bibine qonaxeka nî de û bişit qonaxa serbixwe Kurdistanê bête rageyandin. Ev yek rêkeftina Yeketiyê li gel Goran ne tiştekî xerîb e, tiştekî zor baş e ku rêketin hatiye kirinê da ku bi quwetkirina Nifûza kurdî li Bexda ye, nek bo şerê çi layenan e an bo dijminatiya vî re terefî an terefê dî ye. Ev îtîfaqa hatî kirinê îtîfaqekî baş dî bi dîna min û hemî îtîfaqet hin ehzabêt kurdî bêne kirinê her dê baştir bit. Em kurd pêtivî yekrêzî û yekdengiyê ne hem beramberî Iraqê hem beramberî di ji derve. Heta em yekrêzî jî nebîn em tu çi armancê me nayêne dî. Dihête zanîn ev e êkem car nîne du alî yan zêdetir hevpeymaniyekê pêk bînin. Ev hevpeymaniye jî bi boçûna zorbeya xelkê Herêma Kurdistanê bo êketî û goran pêdiviyeka giring e da ku gerimtir pişikdariyê di hilbijartinan de bikin û encamên baş jî bi dest bixin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.